Ev rûdawa hatinûçûnê di navbera Wan û Tetwanê de çêbûye, li ser rêka Wan û Tetwan ji aliyê Tetwanê ve çêbûye. Diyar e rê baran bûye, ev ca rêyeke ku barhelgir tê de hatinûçûnê dikin, du barhelgiran lêk daye. Şofêrên her du barhelgiran mayne di otombêlên xwe de, agir ber bûye, her du şofêr tê de şewitîne giyanê xwe ji dest dayne. Li gor zanyariyên destpêkê tête gotin ku her du şofêr xelkê Tetwanê ne û sedema serekiya vê rûdaw yan jî bûyera hatinûçûnê baranbarîn e û her du barhelgir tehsîne yan hilîsîne yan jî şemitîne li ser evê rêkê. Ev e dîmenên bûyerê ne, eva ku çêbû li ser rêka wan Tetwanê barhelgirin bi timamî şewtîne û sotîne. Xelk gazinda dikin dibêjin ne polîs ne ambulans di demê xwe de û zî negihiştine cihê bûyerê. Hevkarê me Abdulselam Akincî li wêrê bûye dê zanyariyan dete me. Li ser rêya Tetwan û Wanê qezayekî mezin qewimiye, du barhilgir li hev qelibîne. Ev der hema 60 kîlometr ji dervayê Wanê ciyek e li ser egera ku teqînek pêk were. Hem cendirme hem jî polês nahêlin welatî nêzîkî cihê qezayê bibin. Baran jî dibare rê ji aliyê Tetwanê ber bi Wanê ve jî hatiye girtin. AFAD û UMKE hêzên hewarçûnê îtfaiye niha mudaxile li agir dikin. Dawî rewş çi ye? A rastî ji ber ku nahêlin em nêzîk bin em nizanin lê li gor kesê ku nêzîkî qezayê bûne Du ajokar yanî hem yê tirê yê hem jî yê kamyonê canê xwe ji dest dane. Hêvîdar im ev ne rast bin, ne pişt rast kiriye lê qezayekî mezin bi vî şiklê ji ber wî jî ji hêla Tetwanê ve ber bi Wanê ve rê bi giştî hatiye girtin. Rê li ser egera ku teqînekî pêk were ji bo ewlehiya welatiyan rê nayê dayîn ku welatî ji aliyê Tetwanê ber bi Wanê ve biçin lê ji aliyê Wanê ber bi Tetwanê ve di hatinçûyînê de. Vê kêliyê tu problem tune, qezayekî gelekî mezin e. Em dikarin bêjin berî niha belkî saetekî ev qeza qewimiye û basê di rê de jî bi vî rengî hatine dewam bike û hatine rawestandin. Tu zanî çawa bûye ew qeza? Ev qeza kamyonê rê de sekiniye ya du jî hatiye ber de Xwe lê daye, agir lê girtiye. Yek tir e, yek kamyon. Erê, yek tir bi yek kamyon. Cara ewelê hêj tir tuneyî, kamyona tirda kî adamlarî kurtarabilirdik. Erê me dikariya em ji lê derxînin. Nehêştin, eskeriyayê nehêştin em xwe. Tu li vir bûyî wê çaxê dema qeza bû? Ne, em hatin qeza bibî. Erê.